Baş xwendekarên hêja û delal, niha em vedigerin waneya xwe di derza çûyî de me hêmanên hevokê bir. Hêmanên hevokê me got çar hêmanê hevokê ne, di do bingehîn in û di do alîkar in. Kirde û pêveber her du hêmanên bingehîn in di hundirê hevoka me de wekî esas in tê de û du hêmanên alîkar hene bireser û têrker. Niha bireser. Bireser çi ye? Bireser me got ew kes an tiştê ku bandora kar lê tê kirin em jê re dibêjin bireser. Mînaka li pêşiya me min nan kirî. Min nan kirî ew bandora kirînê ye. Bandora kirînê li ser çi hatiye kirin? Li ser nan. Çi kirî? Nan kirî. Ev bireserê hevoka min e. Wî ew dît. Wî ew dît. Wî kî dît? Ew dît. Dîtin li ser kê hat kirin? Bandora dîtinê li ser karê ku hatî kirin li ser li ser ew hatî kirin. Ev bireserê hevoka min e. Bireser kengî em dibêjin di hundirê hevoka me de divê ew hêmana bireser bê dîtin. Kengî em vê nabêjin? Em dibêjin di lêkerên gerguhêz de. Dema ku lêkera min gerguhêz be, di hundirê hevoka min de di çi demê de jî bi bera be hebe lê bireser jê re divê. Di lêkerên gerguhêz de bireser jêr pêwîst e. Lê di lêkerên negerguhêz de bireser tê tune ye. Bireser tê tune ye. Ana me yê bêjin lêkera kirîn. Lêkera kirîn û lêkera dîtin. Her du lêker lêkerên gerguhêz in. Bireser bireser jê re divê lê lêkera çûnê lêkera çûn çûn lêkerekî negerguhêz e. Bireser jê re nabe. Bireser jê re nabe. Tê xuyanîkirin ku bireser di hevokê min de di hevokên di lêkerên gerguhêz de bireser pêwîst e. Cûreyên biresera hene. Cûreyên biresera hene du cûre ne. Bireserê rasta rast heye û bireserê nerasta rast. Cûreyên bireserê. Yek. Bireserê rasterast. Cureya duyemîn bireserê nerasterast. Bireserê rasterast çi û bireserê nerasterast çi? Bireserê rasterast dema ku ez dibêjim min nan kirî, nan bireserê rasterast e. Min ew dît bireserê rasterast e. Min hevalê xwe dît bireserê rasterast e. Ez xwarinê dixwim bireserê rasterast e. Xwarinê bireserê rasterast e di vir de. Bireserê nerasterast di riya derçekan tên dîtin. Di riya derçeka de mînak lêkera min lêkera lîstin lîstin. Ez dibêjim ez bi gogê dilîzim yan min bi gogê lîst. Min bi gogê lîst. Ev hevoka min lêkerê min gerguhêzê bireserê wê min bi gogê bi gogê bireserê nerasterast e ji ber ku di riya derçekan re hatiye dîtin. Di riya derçekan re hatiye dîtin. Lêkera temaşekirin temaşekirin ez li nûçeyan temaşe dikim. Ez li nûçeyan temaşe dikim. Temaşekirin lêkerekî gerguhêz e. Bireserê wêna nerasterast hatiye. Bireserê wêna li nûçeyan. Li nûçeyan ev bireserê nerasterast e di riya derçekê de hatiye. Ev jêr dibêjin bireserê nerasterast. Ev cûreyên bireseran e. Niha em ê nas bikin bê bireserê me çawa tê di hundirê hevokê de. Bireserê min di hundirê hevokê de çawa tê. Bê gelek cûreyan tê. Mînak yek jê hatina bireserê di hundirê hevokê de wekî navdêr. Wekî navdêr. Çawa di hundirê hevoka min de bireserê min navdêr tê. Nav bi. Bire serê min nan be. Min nan kirî. Nan nav e. Ez Şêrînê dibînim. Ez Şêrînê dibînim. Di vir de bereserê min wekî navdêr hatiye. Bireserê min wekî navdêr hatiye. Ev bireser bi rengekî vê awayî di hundirê hevoka min de tê wekî navdêr. Niha em ê herin bireserê min dema ku wekî cînav bê. Bireserê min wekî cînav bê. Eh, cînav tê. Mînak, min got wî ew dît yan yan hêlînê ew dît. Hêlînê ew dît. Ew cînavka kesane ya xwerû ye. Cînavka kesane ya xwerû ye em dibînin ku çawa bireserê min wekî cînavk di hundirê hevoka min tê. Ew xwe dibîne. Çawa bireserê min cînavka vegerok hatiye. Cînavka vegerok hatiye ew jî bireserê min e. Di vir de tê xuyanîkirin çawa bireser navdêr jî tê, çawa bireser cînavk jî tê. Çawa bireser cînavk jî tê. Em ê herin ya sêyemîn çawa bireserê min wekî ravek tê. Bireser wekî ravek di hundirê hevoka min de tê. Zozanê Hevalê xwe pêşwazî kir. Zozanê kê pêşwazî kir? Hevalê xwe pêşwazî kir. Di vir de hevalê xwe wekî ravek hatî, raveka cînavkî. Raveka cînavkî hatî cihê wêna di hundirê hevoka min de bireser e. Cihê wêna di hundirê hevoka min de bireser e. Ravek dema ku me behsa ravekê kir me got bireserê me wekî ravek tê, tê pêşiya me bi çend ravekê me ne. Raveke navdêrî, raveka rengdêrî, raveka cînavkî, raveka hokerî. Cihê xwe ev ravekana wekî bireser bi qalibê xwe hemû dibin bireserê hevoka min û di hundirê hevoka min de tê. Mamoste xwendekarê jêhatî xelat kir. Mamoste Xwendekarê jêhatî. Xwendekarê jêhatî raveka rengdêrî ye. Raveka rengdêrî ye. Cihê xwe di hundirê hevoka min de çi girtiye? Cihê xwe di hundirê hevoka min de wekî bireserê hevokê girtiye. Ev raveka rengdêrî cihê xwe di hundirê hevokê de bireser girtiye. Ev biresera min raveka rengdêrî ye. Mamoste xwendekarê jêhatî xelat kir. Ev raveka rengdêriyê cihê xwe di hundirê hevoka min de bireser girtiye, bireser girtiye. Bireserê min di vir de wekî raveka rengdêrî hatiye. Hemû dibe cihê xwe dibe bireser. Xwendekarê jêhatî. Wê li lawikê ber dîwêr meyze kir. Wî li lawikê ber dîwêr meyze kir. Lawikê ber dîwêr hemû raveka hokerî cihê xwe di hundirê hevoka min de bireser girtiye. Bireserê min raveka hokerî hatiye. Bireserê min raveka hokerî hatiye. Wekî tîbînî em dizanin ku bireserê min di nava hevokê tê. Ku bireserê min di nava hevokê tê lê carna dikeve dawiya hevokê de ew bireser. Em ê meyzekin lê bê çi bire ser. Mînak wê av da şêrînê. Wê av da şêrînê. Di vir de di bere ser di hundirê hevoka min de hene wê kirdeyê da bêveber e, av bireserê rasterast e. Ev bireserê rasterast e. Şêrînê bireserê nerasterast e. Bireserê nerasterast e. Şêrînê bireserê nerasterast e. Av bireserê rasterast e. Ev wekî tîbînî carna jî di hundirê hevoka min de di bireser tên xuyanîkirin. Di dawiya hevokê de tê ew jî tewandî bireserê nerasterast tê tewandin. Ev bireserê nerasterast e. Av di nava hevokê de hatiye lê şêrînê di dawiya hevokê de hatiye. Ev Li ser bireserê bû. Niha em ê derbasî têrkerê bibin. Hêmana a çara ya alîkar me got di duê alîkar in, bireser û têrker. Bireser û têrker. Bireser me bir em ê anakê têrker bibin û em ê nas bikin bê têrker di hundirê hevokê de çawa tê û kengî tê. Têrker. Wekî pênasa têrkerê ji me re dibêje çi dibêje têrker ji gelek aliyan ve karê gotê kirin sergihayî dike. Karê gotê kirin sergihayî dike. Ew ji şê pêk tê hem demê, cihê an jî rewşê ji me re di hundirê hevokê de diyar dike wekî hokerê tê xuyanîkirin di hundirê hevoka min de. Mînak ez dibêjim ez çûm dibistanê. Ez çûm dibistanê. Ez çûm ku derê? Ku. Ez çûm bi pirs. Pirs tê kirin bi ez çûm ku. Bi van wekî kengî li ku bi ku de ji çi çawa û her wekî din pirsa wêna bi vê tê kirin ji lêkerê tê kirin. Çû ku? Çû dibistanê. Çû ku? Çû welêt. Mînakek din min doh êvarî helbestek nivîsand. Bala xwe bidin vê hevokê. Kirdê hevoka min, lêkerê min lêkerekî gerguhêz e, nivîsand pêvebira min e. Ev pêvebira min lêkerekî gerguhêz e, bireserê wê çi ye? Helbestek. Bireserê rasterast e. Duh êvarî çi ye? Duh êvarî ew têrkera min e. Têrkera min e dema ku min helbest nivîsand diyar dike ji min re. Ew dema ku min helbest nivîsand kengî bi pey bi pirsa bi peyva kengî tê nîşankirin. Kengî helbest min helbest nivîsand duh êvarî. Ev têrkera min hokera demê yê di hundirê hevoka min ditê. Mirov kare dikare bibêje ku her tiştê ku hevokê têr bike ew jê re dibêjin têrker. Têr bike ew em jê re dibêjin têrker. Têrker hem demê diyar dike, hem cihê diyar dike, hem rewşê ji me diyar dike di hundirê hevoka min de û hevokê jî têr dike. Em gihiştin dawiya waneya xwe xwendekarên hêja û delal. Di dawiya wêna de pirsên nirxandinê hene. Pirsên nirxandinê hene, pirsê wêna hemû jî vegerandina waneyê ye. Vegerandina waneya gomebiriyê di derza hêmanên hevokê de, hêmanên hevokê de mînak dibêje çend hêmanên hevokê hene bi mînakan şîrove bike. Çend hêmanên hevokê hene? Hêmanên hevokê me got çar in, çar in, kirde, Pêveber, bireser, têrker. Di hevoka min de wek vê hevokê ana ji min re diyar dike her çar hêmanên hevokê di hundirê vê. Hevoka min de heye. Min kirde ye. Duh êvarî têrker e. Helbest bireser e, nivîsand pêveber e. Ev hevoka min her çar hêmanên hevokê di herdukê bingehîn û herduyên alîkar di hundirê hevoka min de nîşan dike. Xwendekarên hêja pirsa duyemîn dibêje di malikên li jêr de di binê lêkeran de xêz bik, binê lêkeran de. Em ê van malika bixwin dibêje gul heye em dizanin, gul heye em dizanin di vê dekê di hevoka min de di vê xêzkahan de lêkera dizanin heye û heye jî lêkera hebûnê hatiye. Em dizanin. Dibêje hem rind in û hem Ciwan in. Ti lêker di hundirê hevoka min tune navdêrî ye. Bi Xwedê ne erzan in. Bi Xwedê ne erzan in. Ev jî ti lêker tê tune. Dibê ji bo wê ketim xewê de. Ji bo wê ketim xewê de. Ketim ev jî lêkerê di hundirê hevoka min de. Pirsa sêyemîn dibêje hêmanên van hevokan ji me re diyar bik. Hêmanê wan a. Hêmanên va hevoka em ê çawa diyar bikin. Dibêje gula sor û çilmisî li deşta bê av şîn dibe. Gula sor û çilmisî. Gula sor û çilmisî ev cihê wêna hemû wekî raveka rengdêrî hatî cihê wêna kirde yê. Gula sor û çilmisî kirde yê. Li deşta Bêavê. Li deşta bêavê, deşta bêavê têrkera hevoka min e. Li deşta bêavê ev hemû têrker e. Şîn dibe, şînbûnê hatî ev pêvebera hevoka min e, pêveber e. Pêvebera hevokê. Hevoka duyemîn dibêje hevalê me di daristanê de xefkên xwe vedide. Hevalê me di daristanê de. Kê di daristanê de xefkên xwe vedide? Hevalê me. Hevalê me. Hevalê me ev cihê wêna kirdeyî di hundirê hevoka min de. Di daristanê de. Di daristanê de. Di ku de? Di daristanê de cih ji me re diyar kirî ev têrker e. Têrkera hevokê ye. Lêkera min vedide ji vedanê hatiye. Lêkerekî gerguhêz e, bireser jê re dibe. Bereserê wê çi ye? Xefkên xwe. Xefkên xwe hemû cihê wêna bireser e. Cihê wêna bireser e. Vedide pêvebera hevoka min e. Pêvebera hevoka min e. Tu kengî di pêşbirkê de bi ser ket, tu kirdeyê hevoka min e. Kengî bi têrkera min e, ji navka pirsyarî ye, têrker e. Di pêşbirkê de ev jî têrkera hevoka min e. Bi ser ket Pêvebera hevoka min e. Pêvebera hevoka min e. Lêkera min negerguhêz e, ji ber ku bi serketinê lêkerekî negerguhêz e bireser di hundirê vê hevokê de tune ye. Dibêje min di refê de pirtûk xwend. Min kirdê hevoka min e. Min. Min di refê de pirtûk xwend. Kê di refê de pirtûk xwend? Min. Ew kirdeyê hevoka min e. Di ku de pirtûk xwend? Di refê de. Têrkera hevoka min e. Hokera cih e. Cihê xwendina vê pirtûkê di refê de ye. Têrkera lêkera min xwendin, pêvebira min xwendin e. Lêkerekî gerguhêz e. Di vir de bireser jê lazim e. Bireserê hevoka min çi ye? Pirtûk e. Pirtûk bireserê hevoka min e, xwendin pêve bere. Pêve bere. Em gihiştin daweya waneya xwe bimînin di xweşiyê de û silav û rê ji bo xwendekarên hêja û delal.